سلاف پارچە و ئەنتیکەین بەهادارên êk ji navdartirîn zêrîngir û gewhekarê serdemê xwe Karl Fabergé niha li mozexaneka bajarê Richmond yê Wîlayeta Virgînyaya Emerîkî têne nîşandan. Rêxerê vê mozexanî û van karên hêjayên sedsaliya nozdê taybetmendê wî gewhekarê navdar e û wî kitêbek li ser jiyan û karên wî nivîsandiye. Xelek hemberî entîkeyên durustkiriyên destê Karl Fabergé ecîbî dimînin, ne ji ber ku ew ciwan in û ji kerestê biha zêr û gewhera duruskirîne, belku wan girêdanek qeyîm heye digel dawîtirîn Qeyserê Rûsî Nîkolasê Duyê û malbata wî. Ew li demê şoreşa Rûsî li sala 1918 hat kuştin bi destê Bolşevîkan. Êk ji egerên sereka xelek berhemên Fabergé bikiritin û bifroşit ew ew girêdayê malbata împeratoran e û ew gelek nêzîkî wan bû. Giza van Habsburg ew entîka li mozexana hunerên ciwan li Virginya danîne wî pitir ji 500 parça li hev civandine. Hev ciwan navdartirîn gewherên destî ne û hêkên împeratorên cejna Îster. Bi tenê pêncî hatine durustkirin, çil yan çil û du mane hev ciwana li vir in. Alex Narcisî bi rêveberê mozexana Virginya ya hunerên ciwan e. Di mozexanê de 5 hêkên împeratorên cejna Îster hene. Ew hêk muceze ne, karekî gelek hêja ye. Ew ne bes karekî huneriyê ciwan in, belê weka karê destî zêde hûrkarî têde ye. Di her hêkekê de parçeyek heye dilive û ecêbiyek di nav de ye. Bihayê wan digehte 25 heta 30 milyon dolaran. Weka diyarî li sala 1885 Alexandrê Sê dane kabaniya xwe. Kurê wî Nîkolasê Duyê ew edet domand ew bi lazwerdî û zêrî durustkirîne. Di nîvê de wêneyek kurê Qeyserî li ser hestiyê fîlî hatiye durustkirin û çarçof bi elmas ye. Ev hêka zêrî û teyrê mînakirî li ser 8 tabloyên piçûk in di nêva hêkê de ne. Hêkên împeratoriyên cejna Îster bi tenê pişkeka piçûka berhemên Karl Fabergé ne. Di pîşeyê xwe de wî 500 zêrîngir didane karî û pitir ji 150,000 parça durust kiribûn, ne hemû ji malbata Qeyserî rebûn. Ev hêka kristal hatibû durustkirin ji bo Emanuel Nobel, neviyê Alfred Nobelê xwedanê xelatê Nobel. Fabergé karê zîvî jî dikir û gewherên tacê Rûsî durust kiribûn, belê kêm ji karên wî yên bi zîvî mane. Ji gewheran 95 ji sedê hatine ji navbirin bi destê Bolşevîkan. Yên zîvî wan 95 ji sedê helandin, wan pêtîvî bi pare hebû piştî şoreşê. Ewên wan ji nav nebirîn li miza da firotin. Di destpêkê de li salên 1920 heta 1930 ev kare li Rûsya diyar bûn. Li wî welatî heza komkirina kelûpelên entîkeyên Fabergé li salên 1930 zêde bû. Li wên derê kes hebûn ku ev kelûpel kom dikirin. Xanim Lilian Prad êk bû ciwan e piştî ew li sala 1947 mirî li du wesiyeta wê pitir ji 105 parçên Fabergé ku wê kom kiribûn bo mezexana Virginya hatine veguhastin. Noka parçên entîkeyên Fabergé barabitir li derveyê Rûsya ne. Hejî gotinî ye ku Fabergé li demê şoreşê ji Rûsya revî û 2 sala piştî hingî li Swêsra mir.